Îro 21 Sibatê roja zimanên dayikê ya cîhanê ye ku li gelek welatan tê pîrozkirin. Li vir jî bi taybetî di nav Kurda de tê pîrozkirin ji ber ku zimanê Kurdî ber bi çerxa pişaftinê ve ketiye ber wê çerxê. Ji ber vê yekê jî şaredariyên li Amedê yên destên DEM Partiyê de ji bo balê bikişînin ser zimanê Kurdî li dikandaran Dikarim bêjim ku kokart û biroş belavok û ew kaxizên ku li ser bixêrhatinê dixwazin wan belav dikin. Bi awayekî dixwazin balê bikişin ser zimanê Kurdî. Tabî bi stranên Kurdî jî vê yekê hinekî xweştir dikin. Merheba ji te re. Ka werin vê de zazakî careke din. Dikarin nîşan bidî? Ah, hûn bi xêr hatin, bi kurmancî hatiye nivîsandin, piştê jî şima xêr ameyî, hem bi zazakî hem kurmancî bi her du zaravayên sazakê jî hatiye nivîsandin. Merheba, çawa yî? Baş î? Baş î. Xweş e? Baş e. Xweş e? Xweş e abi. Hez kir jî? He abi. Tu yê bi dikana xwe ve bikî? Tamam. Gelek baş e. Kurdî ye. Zimanê Kurdî ye. Mala te ava zor spas dikim. Nivîskar Rizo jî li vê derê. Merheba ji te re. Merheba ser Sen çawa. gotina ji bo zimanê Kurdî dixwazî çi bibêjî? Ya dixwazin çi bêjin yanî ji xwe wek hûn dizanin salane bi deha ziman winda dibin. Ji ber ku nayên bikaranîn em ji gelê xwe hêvî dikin, rica dikin ku bi kêmanî ji xwe dibistanê me tune ne, ji xwe kolan tev Dan û stendin tev bûyî bi tirkî, bi zimanê tirkî. Em dixwazin bi kêmanî li malê xwe, bi zarokê xwe re bi zimanê xwe xeber bidin. Tenê. Armanca vê çalakiyê çi ye? Armanca vê çalakiyê balê dikişîn ser roja 21 Sibatê wek hûn dizanin roja zimanê dayikê. Ji bo hişyariyê, ji bo bîn bîra xelkê zimanê me jî heye winda nebe, bêtir bi kar bînin. Ji xwe armanca ew bîr, bîrxistina vê rojê, bîrxistina zimanê zikmakî ye. Gelek spas dikim. Spas. Ji nivîskar Reza Seçkîn re wek Rizo jî tê naskirin. Li vê de zana Farqînî li vê de zimanzanê me. Merheba ji te re. Merheba. Pîroz be. Spas dikim. Awe jî pîroz be. Gelek spas Herebî. Ziman nasname ye dinivîsîne li vê derê. Kokartên vî rengî jî hene. Li vê vê derê jî nîşan bidim. Ev ji bo deriyan e ne wisa? Belê belê. Girtî û vekirî hem kurmancî hem zazakî ye. Belê. Vê hêlê jî vekirî Akerde. Belê. Hem kurmancî hem zazakî. Yanî wekî hûn dizanî îro 21 Sibatê roja zimanê dayikê ya cîhanê ye. Bi vê minasebetê wek Şaredariya Bajarê Mezin û Şaredariya Sûrê em li esnafa digerin ji bo hişyariya zimanî, hişmendiya zimanî ku xelk li zimanê xwe xwedî derkeve û zimanê xizmetê jî dan û standinê jî bibe kurdî çalakî bi vî rengî têne kirin. Gelek spas dikim mala te ava tu her hebî. Ev der ev jî koma erebanê ye ya defê ye. Ka hûn lê naxin? Ew jî bi kurdî zêdetir strana ew dikin û li defê dixin piranî ji bo ku balê bikişînin ser zimanê kurdî hinekî keç û xortên me jî li vê derê ez dikarim bêjim ku bi awayekî balê dikişînin ser zimanê kurdî. Bi defa xwe, bi zirn, bi stranên xwe ev jî ahengeke din, rengeke din dikarim bêjim ku dixe nav vê çalakiya zimanê kurdî. Rewş bi vî awayî ye li bajarê Amedê. Em li navçeya Sûrê ya Amedê ne. Cihê qedîm, bajarê herî kevn yê di dîrokê de berê Amed tune bû yanî Amed di nava bircên Amedê de bû li Sûrê bû. Ji ber vê yekê jî di nav vê navçeya dîrokî ya ku bi hezaran sal jiyan lê heye ji bo bal bikişînin ser zimanê kurdî li dikandara digerin bi awayekî dixwazin kampanyaya ziman geş bikin ku êdî li kuçe û kolanan zimanê bazarê û yê danûstandinê bibe kurdî.